Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her jî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ya salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. 27 heyva tebaxê ji sala 2021 roja înê piştî nimêja esrê li gundê Xelîla li ber Hicirkê gelî temaşevana di derheqê Ziman de ku her zimanek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye dixwazim ku sê ayeta bi bîr bênim. Li ser vê mijara ku çend roj berê di qenaleke televîzyonê de yek ji wana xwediyê programê derket ji hineka kurmanc re got ku bi zimanê kurdî xeber nedin, bi zimanê tirkî xeber bidin. Li ziman heqaret kir û ziman piçûk dît. Ez dixwazim li ser vê Çend ayeta bêjim û vêya ku êdî milet li hember wê çawayî muamele kirin, milet çilo şermezar kirin li ser wê jî ez dixwazim di gotina bêjim. Rabbê alemê di suretê Rum ayeta 22 de dibê Bismillahirrahmanirrahim ve min ayatî xelqus semawatî vel arzî ji ayetên Allah Tealayê çêkirina asîmana û çêkirina erdê û îxtîlaf û elsînetîkum û elwanîkum û newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Yanî her zimanek û her rengek ayetek ji ayet ayetek ji ayetê Allah Teala ne. Da suretê Hucurat ayeta 13 de Rabbê alemê dîce dibêje ya yuhen nas gelî mirova inna xelaqnakum min zekerun ve unsa Muheqeq me we ji nêrekî û mêyekî me we xewliqandiya, we cealnakum şuûben we qebaîla, me we kiriye şu'be şu'be, qebîle bi qebîle, ji bo çi? Lîte'arefû, ji bo ku hûn hevdû nas bikin, hûn heq û hiqûqê hevdû û nas bikin, ne ji bo ku hûn hevdû red bikin, hûn hevdû înkar bikin û hûn hevdû piçûk bikin, hûn hevdû tehqîr bikin, hûn hevdû winda bikin. Gelo êdî ji van şu'ba, ji van qebîla, ji van milleta yê qenc û baş li ba Allah Teala yê herî qenc kî ya? Inne ekremekum indallahi etqakum. Muheqeq qenctirê we li cem Allah Teala ê ku bêtir teqwadar bê. Yanî kî bêtir ji qanûna Allah Teala re, ji dînê wî re, ji pêxemberê wî re, ji Qur'ana wî re, ji îslama wî re teslîm bê, berdest bê, yê qenc li cem Allah Teala ev a. Kes bi milletê xwe ji kesî ne çêtir a. Ereb ji ecema ne çêtir a û ecem jî ji ereba ne çêtir in. Yanî ereb bila nebê ji bo ku ez ereb im ez ji va êdî çêtir im, ecem bila nebêje ji bo ku ez ecem im ez ji va êdî çêtir im. Naxwe qencbûn bi çi ya? Bi teqwayiyê ya. Di suretê Îbrahîm ayeta çara da Rabbê alemê dibêje we ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmî Her resûl û pêxemberê ku me şiyandiya me bi zimanê gelê wî bi zimanê qewmê wî şiyandiya li yubeyyine lehum ji bo ku dawa Xwedê dînê Xwedê mesaja Xwedê ji milet re beyan bike û şîrove bike û bide fehmkirin. Rabbê alemê her resûlekî bi zimanê qewmê wî ji wa re dişênê ji bo ku dînê Xwedê Teala ji wa re bêjê. Deyî di wê qenala televîzyonê de ê ku xwestin bi Kurdî hatibûne wê bernameyê ku derdê xwe, armanca xwe, xaya xwe, kul û derdê xwe bi Kurmancî bêjin, mudaxele kir, nehişt ku bi Kurmancî bêje ku bi Tirkî xeber bida. Belê ev ya hereketeka xelet a. Lê belê dinya alem li ser wê pîrekê sekinîn. Navê wê naxwazim ez bêjim. Behsa wê pîrekê kirin. Got ev pîrek çima ha li wê ya? Yaw ne sûcê wê pîrekê ye. Ne ew pîrek tenê li wê ya. Yê got ew pîrek di wê zêhniyetê de mezin kiriya, ew bîr û bawerî kiriye serê wê de ew kî ya. Divê ku em li ser wê bisekinin. Em li ser wê pîrekê divê ku em zêdetir zeman derbas nekin. Got ne qanûnê beşerî weke laîqliqê û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm hakim bana wê pîrekê ew zêhniyet û bîr û bawerî bi xwe re cih nedikir. Wê zêhniyeta qanûnê beşerî ew gotin peyda gotin. Heger ku bîr û baweriya wê li ser îslamê bana, van her sê ayetê ku min xwendin heger di mîjê wê de rûniştibana. Wê pîrekê nikarîbû vî tiştî bêje. Na ew tenê wilo ya. Çi qayê ku haya wî ji îslamê tune bê î di vî bîr û baweriyê de ya. Ne sûncê wê ya. Sûncê sîstemê beşerî, qanûnê beşerî weke layîqliqê û demokrasî û komûnîzmê û sosyalîzmê sûncê wa ya. Ne sûncê ti kesî diya. Dinya alem li ser vê sekinîn. Negotin ka sebebê wê çi ya. Gotin ev pîreka henê çima hal û gotiya. Yaw wê wilo got qey te wê şermezar kir ê siba yekî diyê bêjê. Yekî dî jî wê bêjê. Hemû kesê di vê zîhniyetê de ye. Îş ew e got ti bîr û baweriya îslamê wextê got te kire hakim bi van her sê mînakê ayetê ku min gotî wextê got mîjê wa de bi cih bûn nikarî wilo bêjin. Ya di duwa yeke dinê di wê bernameyê de Ew her du pîrekê ku hatibûn derdê xwe digotin mesele çi bû? Li wê dirê ku zava û xweswa xwe bi hev re zina û fehşatî dikirin, me de kes ser vê meseleyê nesekinî. Kesî negot ev jî tiştekî pîs û xirab e, ev ji bo çi çêdibe, kes behsa wê nekir. Ev yek. Yeke dinê gotin em ê wê qenala televîzyonê, navê wê qenalê jî naxwazim ez bêjim, got em ê qenala televîzyonê ji televîzyona xwe rakin, em nema li wê qenalê temaşe dikin. Yaw ma ne ew qenal tenê wilo ye, hemû qenal di wê zîhniyetê de ne. Ê de wa qenala hemû a bavêje ev yek. Ya di duwa hemû qenalê televîzyonê Di malê Mislimana de têne temaşekirin û têne qeydkirin û têne guhdarîkirin. Eva qenalê televîzyonê heqaretê hero di her filîmê xwe de, di her dîzî filîmê xwe de, di her xeberlera de, di her bernameyê xwe de heqaretê li Îslamê dikin. Heramê Xwedê helal dikin, helalê Xwedê heram dikin. Kesî yek Mislimanî heta îro negot wela ev qenalê televîzyonê Ziddî Îslamê weşanê xwe, yayînê xwe, programê xwe, bernameyê xwe, filîmê xwe xeyrî îslamî çêdikin, em li wana temaşe nakin û em ê va qenala ji mala xwe bavêjin, ji televîzyona xwe bavêjin kesî wilo negot. Lê çima do pêrê henê li ser ziman got bi kurmancî xeber neda, êdî hinek miletê me gotin got wela êdî em nema em li vê qenalê guhdarî dikin. Yaw ey ew ê got tu wilo gotî temam ser çava baş e tu ji bo vê Te aciz bûyî te got ez vê qenalê nema temaşe dikim. Ê vê qenalê ev 20 salê wê ya 25 salê wê ne û yê weke hemû qenal jî bi wan rûtbûnê xwe, bi wan tazîbûnê xwe, bi wê reklamê fayîzê, bi wê reklamê îçkiyê, bi wê çîplaqliqê, bi wê reklama zinayê helalê Xwedê heram dike, heramê Xwedê helal dike û tu misliman î. Çîplaqliq di dînê Îslamê de heram a, zina di dînê Îslamê de heram a, Îçkî, qumar, faîz di dînê îslamê de haram e û tu misliman î û di wê qenalê de ew tişt dihatine kirin. Heta na çima te nedigot ez ê wê qenalê ez temaşe nakim, ez ê wê qenalê bavêjim, ez ê sîl bikim? Ê? Mesela haya me ji wê dilê tune ye. Belê gelê temaşevana. Naxwe çareserî bi hakimiyeta îslamê ye. Divê ku îslam Bibe hakim. Heta ku Îslam nebe hakim, ev pirsgirêkê halo jev safî nabin. Dîsa ji ayeta bin me bîrê gelî temaşewana. Rebbê alemê dibêje çi Sûretê Îbrahîm ayeta çara dibê we ma erselna min resûlin îlla bi lîsanî qewmîhî. Her resûl û pêxemberê ku me şiyandiya me bi zimanê gelê wî bi zimanê qewmê wî me şiyandiya. Ji bo çi? Ji bo ku masaja Xwedê dînê Xwedê ji wan re bêje. Yaw Rebbê alemê pêxembera bi zimanê qewm Heger ji kurmanca re bişênê bi zimanê kurmancî dişênê. Heger ji ereba re bişênê bi zimanê erebî şandiya. Û di her miletekî de, di her qewmekî de îleh pêxember hatina. Yani Rabbê alemê dibêje ti milet, ti qewm nîne ku me pêxember ji wan re neşandibê. Lê belê pêxemberê dawî Muhammed aleyhî selatû weselam ji bo ku ewil di nav ereba de hatiye. Ew ereb bû lê ne ku mana ku pêxemberê ereba tenê ye. Pêxemberê heta qiyametê ji hemû miletî re ye. Pêxemberê kurmanca jî ye, pêxemberê ereba jî ye, pêxemberê tirka jî ye, pêxemberê îngilîza jî ye, yê japon û hîndûa û hemû kesî ye. Rabbê alemê dîsa di sûretê Rum ayeta 22 de dibêje çi? Dibê we min ayatî îxtîlaf û elsînetîkum û elwanîkum. Ji ayet û nîşanên Allah Teala ne newekhebûna zimanê we û newekhebûna rengê we. Her zimanek, her rengek ayetek ji ayetê Rabbê alemê ya. Naxwe gelî vanê go we adiziya xwe weda nîşandan li ser Kurda ez ê bêjim gelî Kurda we adiziya xwe weda nîşandan lê zafê va kesa bi kurmancî nizanin. Dibê em kurmancî bi zarokê xwe re bi kurmancî naştexlin. Ya tu bi zarokê xwe re bi kurmancî naştexlî û zarokê te bi kurmancî nizanin, tu jî xweşik bi kurmancî nizanî. Zarokê te qet û qet bi kurmancî naştexlin. Bilxusûs bi taybetî ev kurmanciyê me yê ku di nav welatê banî li va welatê jolê di nav tirka de ne. Kurmancî ma yek jî bi zarokê xwe re bi kurmancî naştexilê, zarokê wa bi kurmancî nizanin bi tirkî diştexilin. Yaw te zarokê xwe te li malê de te wan neelmandiye kurmancî lê çima wê pîrekê televîzyonê de wilo got te xwe da adiziya xwe da nîşandan ê ser çava heke bira tu ji kulê zimanê xwe ketiya heke bira tu aşiqê zimanê xwe yî heke bira tu ber zimanê xwe dikevê yaw dema hineka tu girtiya de di malê de bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexila. Çima zarokê xwe de bi kurmancî naştexilê? Jin û mêr Di malê de bi hev re bi tirkî diştexilin. Ya ma hineka sîleh kiriye serê we de gotiye hûn bi tirkî neştexilin ez ê we bikujim. Çima hûn bi hev re bi kurmancî naştexilin? Ê? Ya hûn di malê de hûn bi kurmancî naştexilin. Zarokên we qet û qet bi kurmancî nizanin. Lê çima wê qenala televîzyonê wilo gotiya hûn dibê wela êdî çima halo gotiya. Ya ka ewil tu di malê de bi zarokê xwe re bi kurmancî biştexila. Zarokê xwe biemîne bi kurmancî heke bi rat rastî. Heke bi rat tu dawa xwe de û ser zimanê xwe tu têşê. A ev ya jî nesamimiyeta wa tê nîşandan. Yek kelîma kurmancî nizanin. Dibê ma çima ha negotiya. Ê wilo çê bê ka ewil tu zarokê xwe bielmîne kurmancî. Her zimanek me got ayetek ji ayetê Rabbê alemê ye. Heta ku ew ayet ew ziman pêş ve herê dibê ku çi bê? Ew ziman bibe zimanê nivîsandinê. Ew ziman bibe zimanê xwendinê. Yanî divê ku tu bi zimanê xwe zanibê binivîsênê, zanibê bixwênê û zanibê xeber bidê. Lê belê em nizanin bi zimanê xwe binivîsên û bixwênin. Ji bo çi ev ne sûncê me ye? Heger ku dewletê weke ku zimanê tirkî, îngilîzî, almanî bi me da elmandin, Heger ku zimanê me yê kurdî jî bi me dabane elmandin îro min ê zanîbane bi zimanê xwe binivîsênim bi kurdî binivîsênim û bi kurdî bixwênim. A bi tirkî zanim binivîsênim û bixwênim. A bi erebî zanim binivîsênim û bixwênim. Bi îngilîzî me di elimênên em binivîsênin bixwênin. Lê mixabin û sed mixabin em nizanin. Me ne elmandine ku em bi zimanê xwe perwerde bikin û bi zimanê xwe binivîsênin û bixwênin. Tamam xwendin û nivîsandinê em nizanin ji me re negotina ya ma qey tu di mala xwe de tu nikarî bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidê. Bi zarokê xwe re bi kurdî xeber da. A ya û beriya nav 100 salî dibê di Çanaqqaleyê de di vir û dera dinê de dibê kurmanca û tirka bi hev re îngilîzî, yunan, bulgar û nizanim çi ji vî welatî derxistin bi hev re Me xwîna xwe rijan erê ser çava ew hingî ji bo pêşketin û hakimîta Îslamê bû. Deqene ku kafir ne û li vî welatê me bi cih nebin. Mixabin îro kafira qanûnê xwe layîqliq û demokrasî û komunîzm anîne di nav welatê me urf û adetê me de bi cih bûne urf û adetê wan hatine nav miletê me. Zimanê wan kesa weke layîqli zimanê wan kesê ku me beriya niha bi 100 salî me wan ji welatê xwe me derxist. Beriya niha bi 100 salî ew îngilîz û fransiz û yunan û filan îro zimanê we serbest e. Îro zimanê we di mekteba de tê xwendin û mecbûrî ye. Lê mixabin zimanê kurdî di televîzyonê de nikarê zimanê xwe bi kurdî xeber bidê. Îdî ne sûncê wê qenala televîzyonê ye, ne sûncê wê pîrekê ye. Yê ku ew bîr û bawerî kiriye serê wê qenalê de û wê pîrekê û yê weke wê ew çi ye? Qanûnê beşerî ne. Divê ku em li ser wê bisekinin. Em li ser vê nasekinin. Em dê va çima wê wilo gotiye. Heta ku ha Îslam nebe hakim însan wê divê bîr û bawerî bin. Belê gelî temaşevan li gundê Xelîla li ber Hicirkê me xwest li serê mijarê em çend gotina çend ayeta em bi bîr bênin. Pêxember aleyhî selatû weselam di di heca xwe ya xatira de Pêxember aleyhî selatû weselam di heca xwe ya xatira de got hişyar bibin. Ne ê ereb ji ê ecem çêtir a, ne ê ecem ji yê ereb çêtir a. Qencî bi teqwayiyê ye. Kî bêtir teqwatiya Allah Teala bike qencî ew a. Hûn hemû ji Adem in û Adem jî ji axê ye. Belê, naxwe kes ji kesî ne çêtir a. Îla bi teqwayiyê, bi teqwayiya Allah Teala. Û dîsa ez bang li Kurda dikim. Gelî kurmancan, hû di erda Xwedê dibin bila bibin. Ewil bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Hûn di nav tirkan de bin, hûn di nav ereba de bin, hûn di nav almana de bin, hûn di nav yunana de bin, hûn di nav fransiza de bin, hûn di nav kîjan miletî de bin bila bibin. Ewil bi zarokê xwe re bi kurdî xeber bidin. Zarokê xwe biemîne kurdî. Debî dî hûn kîjan welatî de na zimanê wî welatî ji alî welatî bêhtirî dîzanibe. Ne bang li Kurda tenê dikim. Bang li Tirkî dikim. Gelî Tirkê ku hûn payêna. Ewil bi zarokê xwe re Tirkî xeber bidin. Zarokê xwe bielmîne Tirkî û piştrî dî zimanê wê dewleta ku hûn lê na zimanê wê wê dewletê nebin. Lê mixabin Kurdê me ev nesla niha ji binî bi zarokê xwe re bi kurmancî xeber nadê. Ev kal û pîrê me bi kurdî zanin, wa bi zarokê xwe re bi kurdî xeber daya. Îro em bi kurdî zanin. Ji bo ku dê û bavê me bi tirkî nizanîbûn, ji mecbûrî dê û bavê me re kurdî xeber dane, îro ez bi kurdî dizanim. Lê zarokê min ji bo ku min bi wan re bi kurdî xeber neya, îro zarokê min bi tirkî xeber didin, bi kurdî bi zimanê xwe nizanin. Ev jî mana wê çi ye? Piştî nesleka nesla me ya di siya Îdî ev zimanê kurdî, ev ayeta Allah Teala wê winda bibe, wê were jibîrkirin. Ne sebê ku zimanek ayetek ji ayetê Allah Teala were windakirin û were jibîrkirin. Belê gelê şevana ez hinekî li gundê Xelîla jî nîşanî bikim li ber Hicirkê ev çend ayet û hedîsê he min gotin. Ev der jî gundê Xelîla yê gelê temaşevana. Ez ê tiştekî dî ji we re bêjim. Ev dera ku niha weşana zindî me lê kir, ev der Hicirk e. Ava ku hûn dibînin ev Hicirk e gelî temaşevan e û ava he jî çala wê bû. Seydayê Mala Abdullah ê Xelîla beriya niha nêzîka 50 sal berê ku rehmet kiribû. Li vê dê dersa zarokê Xelîla kurik û keçik zistan bana havîn bana sala wext Dersa zaroka li vê dê digot. Nêzîka 60 salî Seydayê Mala Abdullah Aha di vê hicirkê de dersa zaroka gotiya. Dersa waya Quranê, Mevlûdê, Eqîda Îmanê ji wan re gotiya. Ji îxtiyarê me got niha kal û pîr ê zilam û pîrek ê ser sedsalî re got sax niha hena li vê derba Seydayê Mala Abdullah dersa Quranê vê de vê xwendina. Ev der jî çal bû. Ev der jî çala hicikê bû. Lê belê ev çal her wekî ku hûn dibînin ji zemanê Seydayê Mala Abdullah ve nehatibû paqijkirin, ji piştî wefata wî ve hal û servekirî bû, hatibû ew eqda ser wê kevirê wê ketibûne xwarê, dê dî ji lehiyê, ji heriyê, ji Verê ku zaroka avêtine bê çibûn heta nîvê wê weke ku hûn dînin tije kevir û harî bûbû. Elhamdulillah Xwedê Teala tofîq da, qewet da, me paqij kir, kevirê wê me derxistin, hariya wê me derxist. Hê jî maye em ê xeritênin heta ku hal wê ya spî, nikara spî paqij derkeve. Gelî temaşevana em ê înşallah hê jî paqij bikin û em ê necirênin. Înşallah ceyrandina wê jî em ê paqij bikin û em ê tije av bikin û em ê ser devê wê jî em ê bigirin. Ha ev kevirê ku min dibînin gelî temaşevana ev kevir me ji wir derxistin. Nêzî ha me bêje qemyonek kevir bû me ji wê de derxistin. Ava her du xorta jî arî me kir. No no. Ha Sofî û Binyamîn. No no. Ha ev qemyonek kevir bûn. Me jê derxistin. Ev qa kevir bûn. Kevir ne weke balgeha tê de bûn maşallah. Ew kevir me mezreba me şikandin. Ev jî heriya wê bû. Me heriya wê me derxist. Gelî temaşevan a ji we re bêjim. Ava heriya wê me di vir de kire xwarê. Ev qa heriya wê bû. Vê kaşkeşî Av xaniyê ku hûn dibînin xaniyê Seydayê Mala Abdullah bû. Seydayê Mala Abdullah hat vê xanî de. Mezin Ew banê wî ax e. Banê wî ax. Weka em bê çi yek oda. Odek û salonek. A di vî xanî de bû. Belê gelê tamam. Ha jî şikeftek e. Belê gelê temaşevana. Ev der jî gundê Xelîla ye. Belê. Der hicirka. Havînî gumot keviyê de maşallah hengî tibê cemidya hengî hînika. Ji ser mamot idare nakî. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.